Êvar baş temaşevanê hêja. Bi rastî jî min dixwast li ser Hizbullah û şerê Îsraîl di berê de bernameyekî li dar bixim lê min dixwast li benda reaksiyon û siyaseta Îranê rawestim. Ew şer, şerê ku niha di navbera Hîzbullah û Îsraîlê li başûrê Lubnanê berdewam dike, diviyabû li meha çarê û meha pêncan îsal berdewam kiriba. Lê çima ew yanî çima ew şer gehîşte asta îro em li ser wê diaxivin û ew şer bandorekî çawa li ser herêmê dike? Bi taybetî jî gava ku em lê dinerin siyaseta Îranê ew hêviya ku me dikir yanî piştgîriya ku Îran diviyabû li Hîzbullah bike û ew piştgîrî niha nayê kirin Îran yanî mirov nekarê bêje bi temametî piştê xwe daye Hîzbullahê lê tiştê ku bi rastî jî mirov li bendê bû ku Îran bike nekir û ew bandorekî çawa li ser Iraq bi taybetî jî li ser Iraq û Sûriyeyê dike. Ji bo ku li li her du beşan de du Kurdistan hene. Mirov gerek vê yekê bibîne em loma û ew karvedana Amerîka an jî nebûna karvedana pêwîst ya Îranê bibûrînin li ser şerê Lubnanê û çi bandorekî li ser Kurdistanê dike em li ser wî dixwazin biaxivin. Her wekî min di destpê di destpêkê de got di meha çarê de diviyabû yanî mirov li bendê bû ku şerê ku niha tê kirin wê demê hatiba kirin lê Me dît di dîplomasiya pişt perdeyê di navbera Îran û Amerîkayê rastewrast an jî nerasterast wisa kir ku ew şer bê paşvexistin. Niha Îsraîl ji ber du sedeman, ji ber du hokaran xwast an jî mecbûr ma vî şerî encam bide. Yek, sûd wergirtin li xalên lawaz yê hilbijardina Amerîkayê û sûd wergirtin ji daxwaziya rîformê ya Îranê. Her wekî hûn dizanin li Îranê de piştî qezaya helîkopterê, bûyera helîkopterê êdî Mesûd Pizîşkiyan kesekî rîformxwast lê nêzî Mercea Îranî hat ser deselatdariyê ku kesekî bi eslê xwe Tirkê Ezer ye lê Kurdiyekî baş dizane û bi Kurdistanê re tekiliyekî xwe xweş heye û li Kurdistanê jî li Mehabatê hatiye dinyayê û heta li wir jî zaroktiya xwe derbas kiriye. Bi van du sedeman me dît yanî yek sedem ew bû ku Îsraîl mecbûr ma an jî xwast dest bi wî şerî bike li Amerîkayê hilbijartin hene Amerîka bi hilbijartinê ve mijûl e û dema hilbijartin hebe û lobiya Îsraîlî rolekî wî di wê hilbijartinê de hebe Îsraîl heger ku tiştekî ji derveyî îdareya Biden bike îdareya Biden nekare zêde pêşiya wî bigire. Ew yek. Ya dinê jî wek min got meseleya reformê ye. Yanî Îran reform dixwaze. Çawa reformê, çima reform dixwaze, çima şer naxwaze ew meseleyekî din ye. Xala duwemîn ku ew şer dest pê kir her wekî her kes dizane piştî ku Hîzbullah yanî piştî şerê sala bortî ya hev ya ya meha heft ya heftê Oktoberê gava ku Hemas êrişî ser Îsraîlê kir û şerek li Xezzeyê hat encamdayîn, Îsraîl şerekî bi pîvan mirov dikare bêjî şerekî kêm, şerekî sist li başûrê Lubnanê û bakurê Îsraîlê dest pê kir. Bi wê sedemê jî heta niha Yanî Îsraîl bi xwe dibêjî 60,000 kes li bakurê Îsraîlê an jî li herêma Celîl hatiye koçberkirin û ew kes zêdetir kesên tundrona, tundhajona ew zêdetir nêzîkî îdareya niha ya Îsraîlê ne û dixwaze wane vegerîne. Ew dibêje 60,000 kes in lê çavkaniyên dinê behsa 100 hezarî dikin. Loma jî firsetekî wisa jî di firsetekî wisa de dixwaze mecbûr e an jî ew penaberan vegerîne. Wê deverê. Ji bo ku wa penaberan vegerîne dibe ku mecbûr bibe ne tenê şer bike belkî armanca şer ne tenê sekinandina Hîzbullahê belkî li sinûr de herêmekî tampon, herêmekî bê şer ava bike. یعنی ئیسرائیل لە غەزە هەموو کارێ خۆ بەردەوام کردە و دڤیا لەسەر ماسەیە لەسەر مێزیە دیپلۆماسیە ڕوونیشتبا ئەو پرسگرێک چارەسەر کردبان ئانژی بەداوی لێ ئانیبا لێ ژبۆی و ئەو دوو خاڵ هەنە کو من لە ژۆرێدا باس کردن یعنی خاڵێ لاواز یا ئەمریکایە و خاڵێ لاواز یا ریفۆرم خوازیە داخوازیە ریفۆرم خوازیە یا ئیرانێ و خاڵێ پەنابەرێن ئیسرائیلی کو مەجبور مانە لە باکوورێ ئیسرائیلێ کۆچ بکەن، ئیسرائیل دخوازێ ڤانە حەمیەن بەجێ بینێ لە لوبنانێ ژی لە باشوورێ لوبنانێ ژی هەدەفێ خۆ بەجێ بینێ و بەوی ڕەنگی بخوازە ئارمانجێ خۆ تەمام بکا پشترا لەسەر ماسەێ ڕوونێ. ئەو وسا دکا کو نەتەنیاهۆ لەسەر ماسەێ هەنێکی بەهێزتر بێ و ئەو کارڤەدانە ئیسرائیلیان لە هەمبەری نەتەنیاهۆ کو بەرێدا هەبوو هەنێکی ئەو کارڤەدان کێم دەبن، نەتەنیاهۆ دەبا قەهرەمانێکی ئیسرائیلی. بێگومان نەتەنیاهۆ کەسێکی گورە یعنی مینە گورەن سیاسەتێ دکا لە ڕۆژهەڵاتە ناوین یا دنێژی ڕەوشێکی نوو هەیە یعنی بێگومان ئیسرائیل ئەوژی بەرچاوان دەرباز دکە و جوداتری ڕەوشێن ساڵێن بەرەیە ئەم بێژن 2006 گاڤک و ئیران و دەوڵەتە سووریایە پڕ بە گەرمی پشتگیریە حیزبوڵڵا دکرن. نها سووریا ڕەوشاوی چەوایە وەکی مەلەکی بێ باڵا ئانژی وەکی ئۆردەکەکی کو باڵێوی نەمانە شکستنە نەکارە شەڕ بکە و نەکارێ جەبهەیەکی دنێڤەکە ڕەوشاوی گەلەکی خراپە هەر کەس زانی پێویست بە گوتو بێژێ ناکە لێ دە هەمان دەمێدا ئیران ژی ئیرۆ دە ڕەوشەکی وسادایە ئابووریاوی پڕپڕ خراپە و هەر تەقینێک دەناڤە ئیرانێدا دەبە کو ببە سەدەما پارچەبوونە ئیرانێ. لۆما ژی ئیران ئارمانجێ وی ژ خۆ ژ ئاڤاکردنا حیزبوڵڵا و ژ پشتگیریکردنا حیزبوڵڵایێ ژ خۆ بەهێزبوونە ئیرانێ دەوارێ جیۆپۆلەتیکدا هەگەر کو ئەو بەهێزبوون بە ئاڤا یەکی دنێ وەرێ ئەنجام داین هەگەر کو ئەو ببە سەدەمەک کو ئیران بە ئەمریکایێ را لەهەڤ بکە بێ گومان حیزبوڵڵا بە دەرەجەیا یەکەمین گرنگ نینە ژ بۆی کو حیزبوڵڵا یانی ئارمانجا ئیرانێ دە حیزبوڵڵایێدا هاتیە پێک ئانین لۆما ژی مرۆڤ لێ دنەرێ بەڕاستی ژی ئیران و سووریا ئەو پشتگیریە بەرێ لە حیزبوڵڵایێ دکرن نها نەکارن بکەن یعنی نە تەنێ دە ڕەوشا نەهادا مەلێ نەرێد یعنی ئیسرائیلێ لە باڵیۆزخانەیە واندا لە مەها چارێدا مەوێ دەمێ هێڤی دکرد و ئیران دەرێکە حیزبوڵڵایێ بەرسیفەکی پڕتون بدا ئیران چەند موشەک هاویتن بەلێ لێ ئەو موشەک بەریا کو باوێژە ئیعلان کرن سەعاتێ وی خویا بوون لە کوو داوێژن ئەو ژی خویا بوو و ئەو موشەک پرانیا خۆ حەتا مرۆڤ دکارێ بێژی 99% ژە ئالیێ بالافرخانە و سیستەما پاراستنا هەوایی یا ئیسرائیلێ هاتن خوارێ ئەو ژی باندۆرەکی خۆ وسە وسە نەکرد مەوێ دەمێ هەڵوێستە ئیرانێ دیت و پشتی وێ پزیشکیان بۆ سەرۆکی ئیرانێ و ئەژێندەیە پزیشکیان ژی خویایە وەک بەگوت ببورین تەندروستیا من نەباشە لۆماژی جارنا کۆکێ من دێ ئەز ژۆ دەخوازم هون ببورینن ژ بۆی کو بەرنامە گرنگە من بەرنامە ئەنجامدا. ئەژندەیە پزیشکیان خویایە ئیدی مە بەحس کرد ئەز ناخوازم دووبارە بکەم لێ لێ بنەرە ژغی نوێ داخویانە پزیشکیان لە نیویۆرک لە جڤینا نەتەوێن یەکبوویدا یعنی بە ئاشکرا لەوێ داخویانیەدا ڕاستە هەنێک ڕەخنە لە ئیسرائیل کردن لێ تشتێک و گوت پڕ پڕ گرنگە ژ بۆی ڕەوشانەها ئەو نابن بەشێک ژ شەڕێ نەهاک و دەناوبەرە لوبناان و ئانجی باشوورێ لوبنانی و ئیسرائیلێ دایە و مەساجا دووەمین ژی ئەوە کو. Got em dixwazin bi Rojava re yanî cîhana Rojava re têkiliyên xwe peywendiyên xwe baş bikin. Ne wisa. Gelo Îran çima wisa dike? Îtîbarê wî lawaz nabe, belê lawaz dibe. Lê tiştekî giringtir heye. Yanî me dît tiştê ku Îran dixwaze 40 sala behs dike ku rêyekî ji rojan şeytana biçûk û şeytana mezin ji holê rabike, şeytana biçûk Îsraîl e, şeytana mezin Amerîka ye, negihişte wê armancê. Û şeytana biçûk me dît ku di navbera salekî de tiştê ku Îran xwest ew pêk anî. Yanî Hemas heman heman ji holê rakir. Li Xezzeyê karê xwe temam kir û piştgiriyekî Hemas dewarê dîplomasî û dewarê siyasî û heta dewarê aborî de jî nemaye. Mirov lê neye yanî helwêsta Qeter û helwêsta welatên Erebî, helwêsta Tirkiyeyê, helwêsta Îranê du rotiyekî pir pir mezin tê de ye. Û Amerîka jî Amerîkayê berê ye li Rojhilata Navîn hêzê xwe heye. Yanî şiara Îranê berê çi bû? Ji xeynî şeytana mezin û şeytanê biçûk digot em ê Îsraîlê li ser nexşeya cîhanê rakin. Ne wisa? Ê niha tu lê dinerê Îran gihiştiye qenaetekî wisa ku Îsraîl li ser nexşeya cîhanê ranabe. Loma jî mirov lê dinerê di rewşa niha de li ejendeya Komara Îslamiyê Îranê de ne tenê hikûmet hemî Komara Îslamiyê Îranê de xistina Îsraîlê bi rastî nemaya. Tiştek bi navê xistina Îsraîlê, biçûkkirina Îsraîlê heta nemaya. Û di heman demê de bêguman Îran jî ew di wî warî de armancên Îranê pêk hatin. Yanî yek Îsraîl ne xwedayê berê ya Rojhilata Navîn e ku kes nekare dîvarên wî derbas bike. Hemas ew dîwar derbas kir, 1200 300 kes jê kuşt di navbera saetekî de û di heman demê de me dît ku ew Îsraîla ku nas dikirin Dinazî bi çekên xwe parastina asmanî, bergiriya asmanî Iron Dome ew jî li her cihekî de kar nake. Hemas îro li Tel Evîvê li baregeya Mûsad xistiye û li Heyfa dixê. Heta Husî li Tel Evîvê dixin, li Heyfa dixin. Yanî ew du armanc jî ji bo Îranê pir pir giring in. Yek Îsraîl ne xwedayê berê ye. Dîwarên wî ne ew dîwarên hesin û polan e ku kes nekarê bişkîne. Di heman demê de ew sîstema bergirî û çekên ku Îsraîl pê dinazî ne ew çek in ku mirov heta dawiyê jê bitirsê. Ew xalek, xalekî din ê ku ji bo Îranê pir pir giring e, armancê wî heta cihekî mirov dikarê pêk hatiye, berê Îsraîl yanî piştî sazbûna dewleta Îsraîlê, dewleta Îsraîlê meşrûiyetekî wî hebû ku meşrûiyeta xwe ji Holokost, ji cînosayîd digirt, ew meşrûiyet bi vebû. Yanî eyb bû, şerm bû, xeta sor bû, kes nekarîbû meşrûiyeta Îsraîlê bixê bin pêyan. Îsraîl çi dike, çi nake, ji boyî meşrûiyeta xwe dike, ji boyî ku gelê Îsraîlê, gelê Yehûdî carek din rûbirûyê cînosaydekî din nebin. Ne wisa hemî dinyayê lê wisa lê dinerî. Lê niha ne wisa ye. Yanî ev şer û ew komkujî û ew wehşiyeta ku Îsraîliyan encam da, wisa kird ku êdî ew meşrûiyet jî di holê de newîne. Loma Îran gehiştiye astekî ku rewşa wî aborî pir pir xirab e û dixwaze di gelek waran de hem bi cîhana rojava re li hev bike da ku aboriya xwe hinekî baş bike, hem jî firset e ji bo Îranê jî ku Îran Amerîka Îrana sibê li Rojhilata Navîn vedikişe. Li Iraq û li Sûriyeyê jî vedikişe. Dibe ku ew vekişiyan vekişiyanekî 100% nebe wek dema Obama yanî tu eskerê wî nemîne. Dibe ku 10 esker, 20 esker bimîne, 30 esker bimîne. Lê ew hêza ku niha hey li Sûriyeyê, ew hêza ku niha hey li Iraqê namîne. Û Îran wê demê dibe patronê beşekî giring li Rojhilata Navîn bi taybetî jî li Sûriya û li Iraqê. Îran. Vê yekê hîs dike. Loma jî kesekî mîna Mesûd Pizîşkiyan derxistine pêş û anîn ser desthilatdariyê. Ev yek pir pir girîng e. Bêguman hinek Îran dibêje li rêka minawereyekî bi wî rengî dikarî kemasiyên xwe yî aborî û kemasiyên xwe yî dîplomasî bi vî tijî bike. Yanî heger ku Îran ev yek neke, şer bike, wê demê çalekî, qebrekî ji xwe re dikolîne û bi xwe jî dikeve nav de. Bêguman heger Îran şer bike dikare Îsraîlê tune bike, Îsraîlê rabike. Bêguman yanî kapasîteyekî wisa di destê Îranê de heye lê lê tiştek bi navê Îran dimîne nexêr namîne. Her dewlet jî li gorî xwe stratejiyê çêdike bi taybetî jî yanî elîta Îranî ne tenê elîta Komara Îslamî Îranê elîta hemî dîroka Îranê û mêjûya Îranê ji bona vê yekê mirov dikare bêje heta dijminê wan jê re dibêjin elîtekî şeytanî ye. Yanî mebestê wan ji şeytaniyê oportonîst e, dikare li gorî berjewendiyan xwe biryarên stratejîk bide, biryarên hestî nade mîna Saddam Husên. Li gutarê pizîşkiyan de me dît ku mesaj dan Amerîkayê û di heman demê de mesaj da got em li ser çekên nuklerî, li ser meseleya teror em dixwazin bi Rojava re, navê Amerîka neanî lê Amerîka kî ye? Rojava ye. Em dixwazin bi cîhana Rojava re rûnin û em li hev bikin. Yanî du mijarê herî giring terorîst kî ne? Li gorî Rojava Hîzbullah ye, Hemas e, Husî ne, ne wisa. Çekê nuklerî jî xuya ye. Yanî Îran dibêje ez demekî dikarim li meseleya çekê nuklerî de tewîzan bidem, gavan paşve bikişînim û piştgiriya xwe ji bo Hemas û Hîzbullah û Husîyan kêm bikim ka werin bi min re rûnin. Heta min li rojnameya El Erebiye vîdeoyek dît, min dixwest ji we re dînim lê min nedît. Di wê vîdeoyê de ku çend roj in li nava çapemeniyê erebî de tê bilavkirin, tê behskirin, Mesûd Pizîşkiyan li wir de dibêje Amerîkî ne dijminê me ne, belkî dostê me ne, birayê me ne û em dixwazin bi wan re li hev bikin. Yanî temam nabêje elîta Amerîka, Amerîkî dibêje lê dîsan jî li nav paragram paragrafan de mirov dikare mesajên wî dîplomasî bixwîne ku Îran di rewşekî wisa de ew şerê ku Tê payîn bibe şerekî herêmî tiştekî wisa nake. Şer nake şerekî herêmî û Hîzbullah heta cêyekî tenê dihêlê. Ew nayê wê watayê niha û şûn ve Îran tekiliya xwe bi Hîzbullah ji binî ve bibire. Nexêr tiştekî wisa nake lê ew peywendî û ew ew peywendî û ew piştgîriya ku berê dikir, ew piştgîrî niha bi wî rengî nake û Hîzbullah mecbûr dibe hinek gavan şûn ve bavêje. Bêguman Hîzbullah jî viya dike û demê pêş em de çend rojên pêşiya me de em em van yekane dibînin. Gelo gavên ku Îran davêje taktîkî ne an stratejî ne em nizanin. Lê li piştî hilbijartinê Amerîkayê û piştî ku meseleya Xezze û meseleya Lubnan yek alî bû, em zêdetir dikarin bibînin ku Îran stratejiyê dike an jî tektîk dike. Lê tiştê ku wek min got niha xuya ye ew piştgiriya 2006ê Îran û Sûriye û milîsên wî li Hîzbullah kirin niha nakin. Em her kesek vî dibînin. Di warê dîplomasiyê jî em em dibînin nakin. Yanî gerek bû Mesûd Pizîşkiyan li Washingtonê dinya xira kiriba nekir meselen. Ew tiştekî wisa nekir. Ev hemî girêdayî vê yekê ye peyamekî wisa didê me ku piştî hilbijardinê heger ku em behsa sînaryoyan dikin ha em gotinên mutleq nakin yanî heger ku Kamala Harris serket li hilbijardinê îhtîmalekî gelek gelek zêde ye Îran û Amerîka li hev bikin. A di nav van lihevkirinan de bêguman tiştê ji bo Amerîka jî girîng in meseleya enerjiyê. Ji bo ku Amerîka mukure li ser vê yekê Rûsya bi şer nayê şikenandin. Divê demekî dirêj ew ambargo berdewam bibin, lê ji bo ku ambargo berdewam bibin gerek enerjiyekî nû, xetekî enerjiyê nû, korîdorên aboriyê nû li Rojhilata Navîn ber ve Ewropa û ber ve cîhanê werin avakirin û werin vekirin. Îran jî yanî hûn bi xwe dizanin yedeka gazê sirûştî, gazê xwezayî li Îranê de çiqasî mezin e. Welatê pêncemîn e, welatê sêyemîn e heta. Ew pir pir girîng e. Êdî loma jî ez texmîn dikim heger ku Kamala Harris ser bikeve lihevkirinek çêdibe û di wê lihevkirinê de ez dîsa dubare dikim îhtîmala hinek paketên enerjî û paketên korîdorên aborî werin îmzakirin. Gerek mirov wê demê şaş nebe. Û cebheya miqaweme jî wek min got cebheya miqaweme ji bo wê hatiye avakirin da ku berjewendiyên Îranê ava bike. Destê Îranê bihêz bike li ser maseya navdewletî de. Yanî ji wê zêdetir girîngiyekî xwe nîne. Gerek mirov bi wî rengî li dewletan binere û dewlet jî bi çavekî wisa li hêzên proksî dinerin. Ew nayê wê watayê wek min got Îran tekiliyên xwe bi Husyan re dike sifir, Îran tekiliyê xwe bi Hemas û bi Hizbullah re dike sifir. Emrîka, ka em werin ser Emrîkayê, yanî li li Rojhilata Navîn bi taybetî jî li Kurdistanê de heger ku ew sînaryo serkewin ku me behs kirin şerê Xezze bi dawî bibe û çareseriyek jê re bê dayîn li Lubnanê mesela hinek yek alî bibin û çareseriyek jê re bê dayîn îhtîmalekî mezin heye Amerîka piştî hilbijardinê li Iraq û li Sûriyeyê vekişê. Ew vekişandin çi dibe bila bibe, yanî em nabêjin qet hêzê wî namîne, qet eskerekî wî namîne, lê hêzen hêzên wî giran û hêzê fîzîkî û çek û top û teyarê wî namînin li wir de. Hûn dizanin li salên 1990 de heta niha hêzê ku Kurdistan parastiya bi taybet destpêkê li Kurdistana Iraqê de û hêzê ku ew Kurdistan ava kiriye û heta îro aniye piştre jî piştî Bihara Erebî piştî serhildana DAIŞ'ê û şikista DAIŞ'ê li Kobanê ew rojavayê ku Amerîka ava kiriye û Amerîka heta niha li pişt bûye guhertinek têde çêdibe. Guhertinek têde çêdibe. Yanî ew guhertinekî pir mezin têde ava dibe û havsengiyên siyasî wek wê wek berê namînin. Îran jî viya dibîne. Em li ku dibînin ku Îran hîsabê wî niha de dike? Li ser li serdanên Mesûd Pizîşkiyan ji bo Kurdistanê. Meselen Hakan Fîdan, Erdogan tên Kurdistanê ne wisa? Tên Bexdayê, tên Kurdistanê lê tenê diçin Hewlêrê û li Hewlêrê Suleymaniyê tehdîd dikin. Heta beriya du sê rojan yek ji generalên berê û berpirsê dosyeya îstîxbarata eskerî ya Tirkiyeyê Bafêl Talebanî bi terorê tehdîd dike. Tiştekî wisa qet nebûye. Yanî tu li welatekî serokê partiyekî din ku tu bi kuştinê bi terorê tehdîd bike yanî dibêje em te teror dikin. Lê Mesûd Pizîşkiyan wisa nake. Mesûd Pizîşkiyan tê Bexdayê, tê Hewlêrê û diçe Silêmaniyê. Li her sê cihan jî bi kurdî diaxive. Ew nîşana vê yekê ye ku demê pêş bi agahiya Amerîkayê Îran rolekî dinê dibîne. Heta ew rol îhtîmalek heye li Sûriya jî bibîne. Li Sûriya jî bimîne. Ji bo ku Sûriya xetê xetê Sûriya Amerîkayê li Sûriya ji bo Îranê çi ne? Îsraîl e. Heger ku Îran garantî bide vê vê hesasiyeta Amerîkayê berçavan derbas bike wê demê çi mane? Çi mane? Loma jî mirov lê dinere bi rastî di navbera minawere û amadekariyên Tirkiyeyê ji aliyekî, minawere û amadekariyên Îranê ji aliyekî dinê ferq û cudayiyekî pir mezin heye. Tirkiye dibêje Hewlêr ya min e û Bexdayê tehdîd dike. Şantajan dike li hemberî Bexdayê, ji aliyekî tehdîd dike, ji aliyekî paketên korîdorê bendera Faw Tirkiyeyê pêşkeşî we dike, pêşkeşî wî dike, lê aliyekî dinê Silêmaniyê tehdîd dike. Îran tê ne Bexdayê tehdîd dike, ne Silêmaniyê tehdîd dike, Hewlêrê jî tehdîd nake. Ji xwe dema ha çarê de yanî piştî dîplomasiya rokêtan ku Îranê herî dawiyê li Hewlêrê xist û karsazekî Kurd kuşt, piştî wê Nêçîrvan Barzanî hema çanteya xwe komî ser hev kird û çû Tehranê. Ne wisa. Êdî di wê demê de û da henekî hevsengî hatin guhertin. PDK jî pêwîstiya wî bi wî rengî ye. Yanî PDK jî dibêne Tirkiye nekare mînak li meseleya hilbijartinê de an jî li meseleya petrolê de ew du meseleyên herî girîng in ji bo PDK'ê. Yek hilbijartin, yek jî petrol. Di her du meseleyan de Tirkiye nekare zêde karekî ji bo PDK'ê bike, ne wisa? Lê Îran dikare. Îran li rêka mehkemeya destûrî ku kêm zêde ye çiqas em nizanin lê bandorekî bandorekî wî li ser Bexdayê heye, li ser mehkemeya destûrî heye û dikare hebûna mayîna PDK'ê garantî bike. Loma jî êdî mirov lê dinirê bi rastî ew peywendiyên Tirkiye û PDK'ê jî wek berê nemane û di demê pêş de jî wek berê namîne. Yanî li çapemeniyê navbera pkk û PDK'ê nenerin, hevdu xaîn dikin û maîn dikin. Li meseleyê cîostratejîk binerin û di demê pêş de çi bi rêvê ye li vê yekê binerin. Û loma jî PDK heger ku bixwaze hawsengiya xwe li hember Yekêtiyê jî biparêze, mecbûrî Îranê ye. Heger na Îran dikare Kurdistanê teslîmî Yekêtiyê bike bi temametî. Her car ku Îran xwastiye Kurdistanê teslîmî Yekêtî bike di dîrokê de wisa bûye PDK xwe zêdetir xistiye hemêza Îranê û ji berê zêdetir minawere kirine. Kesê ku berê jê re digotin şîa û pîs û emame li ser û ji em bêjin alî ji kesên dinê re digotin hûn zilamê Îranê ne, zilamê Şîeyan, zilamê Qasim Suleymanî ne filan û bêvan ji wan zêdetir dikin. Yanî PDK tiştekî wisa ye. Loma jî niha em dîsa heger ku vegerên ser siyaseta Amerîkayê, Amerîka li gorî baweriya min heger ku ew sînaryo wek ku ez dibêjim wisa bibe, Kamala Harris bê ser desthilatdariyê û meseleya başûrê Lubnanê û meseleya Xezze bi wî rengî çareser bê ku Îran çîdin wek berê giraniyê xwe nedê ser wê û wek berê piştgiriya Hîzbullahê neke zêde û Hîzbullah mecbûr bibe hinek gavan şûn ve bavêje wê demê dîsan Amerîka li Rojhilata Navîn vedikişê. Lê ew nayê wê watayê ku Amerîka bi temametî têkiliyên xwe bi Hêzên Sûriyeyê Demokratîk û bi pêşmergeyan bibire. Tiştekî wisa ez behs nakim, ez bawer jî nakim tiştekî wisa çêbibe. Lê dîsan jî hêzekî navdewletî, hêzekî global, super power li Rojhilata Navîn e. Ew hêz diçe Rojhilata Navîn ji bo kî dimîne? Ji bo hêzekî herêmî dimîne. Ew hêzê herêmê ku tekiliyên wî xweş e, bi hemiyan re tekiliyê wî xweş e. Li gorî Tirkiyeyê bi hemiyan re tekiliyên wî xweş e dîsa Îran e. Îran wek min got niha bi PDK'ê re tekiliyê xwe pir xweş in. Ji xwe bi Yekêtiyê re hebûn û bi PKK'ê re jî tekiliyên Îranê berçavan in. Yanî li praktîka PJAK'ê binere tu wê dibînî yanî. Tu wê dibînî ku tekiliya pkk û Îranê tekiliyên dîrokî ne, tekiliyên Sûriyeyê û pkk tekiliyên dîrokî ne, tiştên dinê tiştên hûr û mûr in bi rastî. Loma jî îhtîmalekî mezin heye Kurd piraniya Kurdan Niha û şûn ve ji bo hevsengiya siyasî piştî Amerîkayê berê xwe bidin Îranê. Tiştê mixabin ku hinek Kurdên Îranê min do pêrê dît li ser Clubhouse bû, li ser kîjan kenalê sosyal medyayê bû, Kurdê Îranê ez behs dikem ên marjînal behsa referandomê dikirin. Digotin em gerek referandomê bikin. Yaw referandomê çi dikey? Mala te xira nebe. Em gerek referandûmê bikin ji bo çi? Ji bo ku Amerîka li Hîzbullah dixe, ê sibê li Îranê jî bixe. Yanî kes gerek bi wî rengî meseleyan ew neke. Yanî Îran xwe nake qurbanê Hîzbullah. Û Îran wek min got qebrekî nakole ji bo Îsraîlê û bi xwe jî bikeve nav de. Îran dikare bike lê bi xwe jî dikeve nav de. Loma minawereyên pizîşkiyan li Hewlêr û li Silêmaniyê mirov gerek bi esas werbigire. Yanî tekiliyên Îranê ji bo Kurdan çi watayê digihînî em demê pêş dizanin û Kurd jî dizanin an jî dikarin li ser vê yekê bandorekî çê bikin. Yanî çawa dikarin tekiliyê xwe li ser kîjan bingehê tekiliyê xwe bi Îranê re çê dikin. Çawa rûpelekî nû vedikin. Lê ew tiştane vedibin, ew jeopolitîke li ser me ferz dike. Kî xaîn e û kî ne xaîn e û tekilî danan bi dagîrkeran nabe. Ew hemî gotinên bê mana û gotinên şaîran in. Wana berdin aliyekî. Siyaseta realpolitîk tiştekî dinê ye. Êdî îhtîmalekî mezin heye. Bi rastî mirov vê yekê dibîne ku mesele bi wî rengî bibin û ber ve vê arasteyê biçin. Êdî em lê dinerin ka çi dibe û ew bandora wî bêguman li ser hilbijardinê jî dibe. Li ser hilbijardinê bandorekî wî heye lê ew bandor çi qasî giring e ji bo Amerîka û ji bo Îranê û li hilbijardinê ku 20 û çend roj mana çi çêdibe çi çênabe li gorî min giring nîne. Çima giring nîne? Ji bo ku wek min got niha wek berê nîne. Yani PDK êdî piştî dîplomasiya fûzeyan, mûşekan, roketan çi nav lê dikey li ser Hewlêrê, mirov dikare bêjî tekiliyên xwe bi Îranê re baştir kirine û ji her kesî zêdetir xwe kiriye dostê Îranê. Ji bo Îranê êdî ferq nake Yekêtî dibe PDK dibe. Îran hevsengiyan diparêze. Loma guhertinekî pir radîkal çênabe. Lê dîsan jî dengê PDK'ê kêm dikin. Ev yek mirov dibîne ji bo ku 11 kursî ji destê PDK'ê derketine. Ne wisa ya dinê sextekarî wek berê nayê kirin. Ew pir pir giring e. Yanî kesên Sûriyeyî, kesên Îranê, kesên Tirkiye, Kurdên Tirkiye û Îran û Sûriyeyê wek berê nikarin dengê xwe bidin û nasnameyan ji wan re derxin û çi û çi û çi û çi. Ev tişt hinekî zehmet dibe lê dîsan jî xalên lawaz herduyan hene û xalê herî lawaz ji bo herduyan jî ew e bi taybetî îhtîmal ew xalên lawaz bandorekî xirab li ser yekêtiyê bike ew e ku cemawerê alîgirên PDK'ê alîgirên ku zêdetir alîgirên berjewendiyê ne. Yanî berjewendiyekî wan rojane bi PDK'ê re heye. Bêje erz dane wan an jî karek dane wan ew damezrandine li saziyekî hikûmî yan saziyekî eskerî an jî mûçe didin wan ew nizanim lê li nava yekêtiyê de eger mirov wane bîne berhev li nava yekêtiyê de ev kêmtir in û yekêtî parçe parçetir e. Goran ji xwe jê cuda bû û niha Lahûr Talabanî jî jê cuda bûye û lîsteya xwe bi taybet çêkiriye û li herêma Silêmaniyê partî zêdetir in û ji hemî xalan xirabtir ji bo yekêtiyê ew e ku li herêma ku Kurdê me Bakur jê re dibêjin herêma Soran, ez bêjim herêma beşekî Hewlêrê û Silêmaniyê û derdorê Germiyan de xelk henekî ew e. Yanî xelk bi çi ji bo çi beşdarî hilbijartinê dike ji bi umûda guhertinê. Lê gava ku umûda guhertinê nebe xelk çima beşdarî hilbijartinê bike? Niha ez jî wisa difikirim. Yanî heger ku ez bixwazim guhertinek çêbibe, bêguman ez wisa difikirim ku gerek bandora PDK'ê nemîne. Tamam. Em. Beşdarî hilbijartinê bikin, em çend kesan zêdetir bişîn Parlemanê Kurdistanê. Lê ew kesên dinê ku girêdayî PDK nîne diçin Parlemana Kurdistanê, diçin ku? Diçin cihekî ku alaya Kurdistanê tê de heye. Ew alaya Kurdistanê kî ye? Simbol pir pir girîng in. Ew alaya Kurdistanê simbola mala Barzanî ye. Ku dibêjin di dîrokê de hekayetek çêkirine, gotine Qazî Muhammed bi amanet daye me. Ne wisa ye bêguman. Heqîqeta tarîxî qet ne wisa ye. Tiştekî wisa tune. Min di bernameya doh de jî behs kir. Lê ev yek ya dinê fotoğrafekî mezin ya Mela Mistefa Barzanî li wê salonê de heye. Yanî kesên yekêtî, komunîst, sosyalîst, çep, mep ku diçin dixwazin li hemberî PDK'ê tiştekî bikin. Çi dikin? Li bin fotoğrafa Mela Mistefa Barzanî û li bin alaya Kurdistanê ya Mela Mistefaya Barzanî dirûnin. Li bin simbolên PDK'ê dirûnin bi PDK'ê re. Yanî ev binere dibêjin baladestiya psîkolojîk. Baladestiya psîkolojîk çawa dikarî xirab bikî? Û ew xeletî jî kirine ji bo ku min got heger tu rikeber bî yanî muxalîfê aliyekî bî gerek muxalîfetekî sîstematîk bikî. Simbolên wî, hikayetên wî û materyalên wî ku însanan pê rehîne digire. Mîna kurdayetî û netewayetî û pêşmerge muqeddesa, şehîd şehîd edebiyata şehîd û alayê Kurdistanê û bila nanê me nebe lê ew alaya me hebe. Temam şîe û sunne û gerek tu wan simbolane hemiyan bişkînî, wan hikayetane hemiyan bişkînî. Di wê demê de tu dikarî muxalefetê bikî. Ê niha ne yekêtî muxalefetekî wisa kiriye û nekiriye. Metirsin ew deng barana ji derve tê, ew bombeyan Îran û Îsraîlê nîne. Ne yekêtî muxalefetekî wisa dike li hemberî PDK ne partiyên dinê jî. Yanî partiyên dinê jî mesela partiyên dinê jî digotin aboriya serbixwe ne wisa. Partiyên dinê jî ji bo meseleya petrolê yanî girêbesta 50 sala bi Erdogan re dengekî xwe dernexistin ji bo ku payê wan heye tê de ne wisa. Partiyên dinê jî royekî negotin ya ew alaya Kurdistanê ew hikayetê we çêkiriye. Ka werin em alayekî bi hev re çêbikin, ji nû ve çêbikin. Çima ala alaya aliyekî be? Kesekî tiştekî wisa negotiye. Kesekî dinê negotiye baş e hûn wiqasî şehîdan dikin edebiyat li ser wan ew dikin we çima sala 91ê di destpêkê de mala şehîdan, malbata şehîdan we gendal kirin, we bêîrade kirin be pere. Gotin haydê dînarek xistin devê wan, dolarek xistin devê wan xwe xwe bêdeng kin. Nebêjin xwînê zarokê me ji bo demokrasiyê hat rijandin, xwînê zarokê me ji bo serxwebûnê hatiye rijandin. Dengê dengê xwe nekin. Em pere didin we dengê xwe nekin. Pereya xwe bixwe xwe bêdeng ke. Kes negot ya hûn çima wisa dikin ne wisa. Li wê derê de tu nikarî muxalefetê bikî. Loma jî ez muxalefetekî PDK li Kurdistanê de nabînim. Heta li her çar parçeyê Kurdistanê de ez muxalifê PDK nabînim. Yanî ka muxalifê PDK hene? Kes nîne yanî. Loma jî li hilbijartinê de guhertineke radîkal çênabe lê dengê PDK'ê kêm dikin û îhtîmalekî mezin jî heye ji ber xirapiya profayla Mesrûr Barzanî di çend salên berê de Mesrûr Barzanî carekî din wek serokwezîr newê qebûl kir. Wek serokwezîr newê qebûl kirin ji bo ku di dema Mesrûr Barzanî de bi rastî me tişt me tişt gelek tiştên xirab dîtin yanî. Ez bawer im Mesrûr Barzanî wê yekê bi xwe jî qebûl dike, bavê wî jî qebûl dike lê çi bike? Kurê mezin e. Mirov nekare li hemberî kurê mezin derkeve êdî. Bi wî rengî ye yanî Mesrûr îhtîmala nebe serokwezîrî lê dîsan jî îhtîmalekî mezin heye postên herî giring û kursiyên herî mezin PDK bîne. Em ê demê pêş vane bibînin û ev yek pir pir giring nîne ji bo ku guhertinekî radîkal çênabe lê wek min got guhertinê herî radîkal ew e eger ku ew sînaryo wek ku ez dibêjim derkevin em behsa sînaryo dikin em 100% nizanin piştî hilbijardina Amerîkayê îhtîmale guhertinekî wisa li Rojhilata Navîn derkeve holê û Îran vê carê bibe partnerekî Amerîkayê. Bêguman mutefîq bi royekî û duyan çênabin. Bi salan û bi rojan dikişîne. Lê hêdî hêdî tiştê herî giring ew e ku derî. Li ser vê bê vekirin. Yanî nebêjin êdî Îran tiştekî wisa nake ma çi ji Çînê bike, çi ji Rûsyayê bike nexêr. Her kesek li berjewendiya xwe dinere. Ew berjewendiya wî çawa be bi wî rengî dibe. Rola Tirkiyeyê jî li holê de ye nexuya ye. Yanî çi dibe? S 400 çi pê dike? Li dipê derdixe, li paketê derdixe dernaxe. Teslîmî Amerîkayê dike. Wê demê teslîmî Amerîkayê bike çi ji Rûsyayê dike. Yanî rewşa Tirkiyeyê bi rastî tevlî hev e. Tirkiye tenê li cihekî de serketiye dikare Kurdan bombebaran bike û dikare kursiya Erdogan, Recep Tayyip Erdogan biparêze. Li tiştekî dinê de rewşa siyasî Tirkiye, siyaseta derve ya Tirkiye, jeopolitîkaya Tirkiyeyê ez serketî nabînim. Lê dewr de jî îhtîmalê guhertinan hene, em ê demê pêş de bibînin. Gelek spas heta niha hûn bi min re bûn ez dirêjtir nakim, tenduristiya min jî baş nîne di vî warî de. Li kerema xwe hewl bidin kanala me abone bikin kesên ku abone nekirine van vîdeoyane ji dost û hevalê xwe re bişînin. Heger ku pirsyar hebin ez ê bersîv bidim. Lê wek min got ez nizanim kîjan pirsyar e gelek tekst hatine nivîsandin lê bi rastî heger ku nîşaneya pirsyar li dawiya wan da nebe ez wek pirsyar nabînim. Min berê de jî ji we re gotiye hûn jî qisûrî nemeyzînin. Li bernameyê pêş de heger ku pirsyarê we hebûn nîşana pirsyar li kelekê wî binivîsin baştir dibe. Em lê binerin ku demê pêş ew rewşa ku niha li başûrê Lubnanê heye ber ve ku diçe. Rêz û silav.